Di medya pkk de û di berê jî û niha salvegera komkujî û cînosayda ku li Şengalê çêbû pir îstismar dikin. Vê mesela hanê û hinek armancê xwe pêk anîn. PKK çima wilo serê xwe hişk kiriye di çîroka Şengal eynî wekî meseleyê Tirka. Felsefeya Tirka, felsefeya Toranîzmê, felsefeya Toranîzm û Kemalîzm çi bû ku cihê eskerê Tirk nigî wî bigêje û eskerê Tirk lê were kuştin ew dibe erdê Tirka. PKK jî bi vî mantiqê hanê bi vê felsefeya Toranîzmê nêzîkî Kurda dibe. Li Qamişlo me şehîd da, li Dêrikê me şehîd da, ne em vana wê DAIŞ namûsa we nizam çi bikirana ji we. Kurd jî wilo bi nezanî, bi ehmeqî, bi cehalet bawer dikin. Kurdê Rojavayê Kurdistanê ji xwe re nabêjin ne ji me vana PKK ne tiştek bû, me PKK kir PKK, vê bîra vê meselê nabin. Dibên PKK dibên ne ji me vana me DAIŞ we we nizam çi bikirana. Te vê xizmeta hanê kir, te vê welatparêziya hanê kir, te ê bes. PKK dev ji Şengalê bernade. Wê bi zorê derkeve. Wê derkeve. PKK wê Şengalê de nemîne. Çima heta niha wilo li ber xwe dide û pir îstismar dike çîroka Şengalê û trajediya gelê me yê Êzdî û êrîşî KDP û malbata Berzanî û êrîşî wan dike wilo bi şêwekî hovane, kirêt û wilo faşist. Û gelek êzdî jî hatine xapandin û bûne yanî lewlewa wan li tiştê PKK dubare dikin. Pê hatine xapandin. Ne xwedî helwestekî wilo em bêjin ne PDK ne PKK lê helwestekî serbixwe ku êzdiya biparêz na dibê em êzdî ne. Gelek kes ji wan lê li tembûra xwe di pişt PKK'ê ve dişêrin. Ji wan heyî û PKK heta hetayê wan biparêz. Na, Şingal wê ji PKK'ê rizgar bibe. PKK li ber xwe dide ji ber ku PKK naxwaze Rojava wenda bike. Eger PKK ji Şingal derket wê ji Rojava jî derkeve. Ev ê ji ber vê PKK ji ber ku naxwaze Rojava wenda bike xwe li ser Şingalê kuştî. Ne ji ber ku êzdî pir li ber dilê PKK şêrî. Ne ji ber ku Sozdar Evêsta hevala Sozdar Evêsta di nava rêveberiya PKK de xwedî şexsiyet û xwedî biryar û xwedî kesayetî ye û ji bo xatirê hevala Sozdar Evêsta wê PKK ra bibe seda şervanê xwe li Şingalê bide kuştin. Na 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 na. Mesele Rojava ye. PKK naxwaze ji bo ku Rojava bi hebûna xwe di Rojava de biparêze, diziya xwe di Rojava de biparêze, ew ê heta dawî li Şengalê li ber xwe bide, lê wê dawî têk biçe. Wê ji Şengalê were paqijkirin. Hêdî hêdî ji Silêmaniyê jî were paqijkirin. Salek bi du sal bi encam ev e. Encam wê bi vî rengê hanê be. Mixabin PKK heta ku li serê xwe siwar tê, li kerê şeytên siwar tê, bo borin yanî ne ji ber tiştekî. PKK heta ku li serê xwe siwarê, Dewleta Tirk tê cihê ku PKK lê yê. Yanî ana dewleta Tirk çawa ku niha rê ji Tirka re vekir li Efrînê, mixabin dibe ku rê ji Tirka vekir li Şingalê. PKK we dewleta Tirk were Şingalê û bêje ez hew derdikevim. Ez nema Şingalê derdikevim. Ev erdê min e, min xwîn ser rijandî û min nizam çi û ji xwe deverên Başûrê Kurdistanê Ê ku PKK jê vekişiyayî û dewleta Tirk ketî, dewleta Tirk nema derdê. Nema derdê. Kultura dewleta Tirk bes kî dibi bihane, kî dibi sebeb, kî dibi hucet ji dewleta Tirk re rêxistina PKK. Wê dawî li vê mesela hanê bê. Dawî li hebûna PKK bê. Lê mixabin hebûna PKK derfetê dide ji hebûna dewleta Tirk. A dagirker. Pkk jî dagirkerî, da rêxistinekî dagirker e, dewleta Tirk jî rejîmekî dagirker e û her du aliyên dagirker koalîsyonekî veşartî di nav wan de heye. Li Başûr şer dikin, li Ewropa û li Brukselê jî bi hev re rûdinin. Ji xwe Êmralî kontakt û têkiliyê wan bi MÎTê re qut nebûye û serokên newewî jî li cem MÎTê ye û kêf kêfa wî ye û fisteq û qedama jî dixwe.